Pêşengeha Pirtûkên Munzirê ye li Dêrsimê Bakurê Kurdistanê. Hejmareke gelek ji Pirtûkên Kurdî û Tirkî ji aliyê 84 saziyên çap û weşanê ve di pêşengehê de hatine nîşandan. Di roja yekemîn avekirina wê de gelek kesan seredana pêşengehê kirine. Tunceli'de ilk defa böyle bir kitap var gerçekten. Li Dêrsimê cara yekeme pêşengeha pirtûkan tê vekirin. Ji ber vê yekê ev yekem cara em tên vê derê. Armanca me ew e ku em hejmareke zêde ya pirtûkan bigihînin amedebûyan. Ew nivîskarên ku cara yekeme di pêşengeha Pirtûkên Munzirê de pirtûkên xwe nîşan dane, kêfxweşin bi vê derfetê da ku pirtûkên xwe bi xwendevanên xwe bidine nasîn. Ez evru îterne zoh bîwisa hardo dewrest ez hona yani naş kitabo wanda da dan naskardını hatta nigama tevera organizasyon gibi ma uza kitabo wanda da din naskardını ama nika esmer mere bin nasip esmer yani no planın nevi en esmer mere bin nasip zamanı hardo dewrest mita wanda odi. Di vê pêşengehê de hejmarek pirtûk hatine nîşandan ku di zindanan de hatine nivîsandin û piştre hatine çapkirin. Dersim Belediyesi bu işte tay kitap yayınlıyor topi, tezbiyücü, işte çoğunanın vardı telev. Ne kanarında, na çayrında zani. Ne kana devlet veyahut no hükümet kitabı vesneno, millet vesneno, kam keşkeno vesneno, kam karşı kod keşkeno vesneno. Yekemîn care şaredariya Dêrsimê bi hevahingiya saziyên çapê pêşengeheke vî awayî veke. Türkiye'den li Tirkiyeyê bajarê herî xwenda û herî zêde pirtûk lê tên xwendin. Lê çalakiyên bi vî rengî lê nehatine rêkxistin. Ji ber vê yekê karekî gelekî watedar e. Pêşengeha Pirtûkên Munzirê roja çarşembê 13 Tîrmehê dest pê kiriye û şeva 20 Tîrmehê bidawîtê.